Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Alo. Kuro ne aloya? Bawer ezim bawer. Bawer tuî. Erê, Çavayî başî. başım tu çavayê. Kuro wallah te hevalekî başî ha. Kia? Erê, çava diçe? Bawer e, bawer. Bawara. Baş e baş e. Gund çawa ye. Tu çawa derbas dibe? Vallahi gund pir xweş e. Berf dibare, dünya sar e, lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê wele. Ha belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pêra bipeyvim. Baş. Ha Bawer. He, Rojda li vê diye rojda. Dixwaze bi te re baxive. pir mühim e. Nizanim. Çi? Dibêje çi? Bijê gelek muhîm e. Belê gelek mühim e. Ha dibêje pir muhîm e. Dixwaze bi te re baxive. Ta ka bidewî. Ha ji te re keremke. Alo Bawer? Gelek nemîne. He, Tu çawayî? başım tu çavayê. Tu başî? Başım spas. Gund çawaya? Vallahi baş e. Sar e, lê disa jî dünya xweş e. Wa, em ê biçin sînemayê bi Azadra. Wele? Belê, filmê Nicole Kidman heye. Slavê min jî Nicole Kidman rabêje. Ê ser çawa. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu yê roja yekşemê werî? Duşemê ez ê roja duşemê Duşemê werî? lê dersim dur e. Em karin Berfeye. dîsa bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila gelek neçi. Baş e tamam Bawer. Ez ê bidim Azad? Xatirê te. Her roj baş te ra. Erê Bawer. Emrî. Da te gotî dişemê werî? Erê. Ha te dişemê vegerî. Baş e. Baş e bû pirtûkan. Ha Çi kir? Erê. He. Ya Azad. He. Rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze Kurdî bipeyve. Belê. Her dem çavê wana li televizyona Kurdî ye. Erê. Erê. Hiç tiştekî baş e? Müştera gotu bi birayê min. He. Erê. Ha birateyî mamoste? Erê wele. Belê tê bîra min. Kuro daxwaziya wî ye ya. Xêr e? Xêr e erê wele. Çi dixwaze? Pirtukan dixwaze pirtukan. Eyvallah rast e. Tu zanî Belê? li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin Kurdî fêr bin. Belê. Lê pirtuk tune. Rast e. Kemasiye me heye. Boy pirtuka. Belê. Tu ji karî ji me ra 20 pirtuk bişînî. Belê ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ey baş e ez ê bişînim. Eger peret cem te tune here cem memeyî qiriq. Kuro dikare peret te de ha. na Bawer eyb em hevalê hevin basa pera neke ez ê bişînim. Tu silavê min jê rabêje wele. Baş e. Îro na sibez ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi otobüsê bişînim. Otobüsa Dêrsimê. Erê bi otobüsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. Baş e lê her pirtûkekî çend numuneya bişînim? Bu ez bizanim. 5 numuneyan bişîne 5. Her yek 5. Erê. Sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim. Baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e Bawer. Dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin? Spas. Baş e. Çêbû. Tamam. Ka bide rojda çi dixwaze? Tu dixwazî dîsa rojda re bipeyvî? Keremke. Alo Bawer? Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişin. Gelek pirtûkên Kurdî li cem me jî hene. Kızê tu ji min re pirtûkan bişîne. Belê ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Na Xelata te çi ye? Tu bi saxî were besa. Na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr? Erê mêrê gundê me şêr Deka beselo. Ne mêre şêr re wele şêr. Hadi bi xatirê te bila perê te Kes te neşe. negre wî bêhnim ji te re xwe. Bizem jî nabe. Na spas. Çi mi? Ez başim wisa. Keçê kes te negre tu mal mayî. Da bela xwe ji min veka. Tamam te pirtûkan bişîne Da Silavê baş min her ez kesa bişin. bêje. Ser çavê min. Ha silavê xortik ji hene ha ji te re. Ê baş ser çava. Her roj baş Ben de tu min prakrita. xweşî.
تجي من نخوشي ده ایروژ اما ببینین به اول کرا خواستن و دیتن چاواتن بکارانین د دمانوها و د دما بیده یعنی د پرزنته و د füture de خواستن yani به انگلیزی تو want و به فرانسی vouloir Vouloir. به کرمانجی خواستن خواستن ام به دمانوها دبیجن از دخوازم از تو دخوازی او دخوازه ام دخوازن هون دخوازن او دخوازن لی باور ددما بیده چاواته گوتن Ez ê bixwazim. ازه بخوازم Tu yê bixwazî, توی بخوازی ew ê bixwaze. اوه بخوازه؟ بخوازه Em ê bixwazin, امه بخوازن hûn ê bixwazin, هونه بخوازن ew ê bixwazin. بخوازن اوه بخوازن آزاد تو جی لیکره گوتنه جمره به کرمانجی بیبجه گوتن آنج به انگلیزی توسی و به فرانسی دیغ به کرمانجی گوتن ام ده دمان هاده کوکاوی یا دمان هاب کارتینن دبه بیج بیج. چونکه ام دبیجن از دبیجم بیجم. تو دبیجی او دبیجه ام دبیجن هون دبیجن او دبیجن دما بی یعنی fütüravi çavatı Ha. karanin ازی بیجم eze bibejim Bibêjim. ها نه ازی Hiç bir بیجم neke. Ez ê bibêjim. Ez Tu ê yê bibêjim. bibêjî. Ew ê ازی ببیجم توی tüve ببیجی اوی Evet. ببیجه هونی Eme. Em ê امی ببیجن هونی ببیجن اوی ببیجن Hun fan dikin Erê. الو Kuro ne aloya? Bawer ezim bawer. باور توی Erê. چوی باشی Başım tu çavayê. برو والله تو حوالکی باشی ها كيا Erê. Çava diçe. bavara bavar باورا باشه باشه ای گند چویه چوا درباز دبه Vallahi gund pır xaşe. Berf dibare. Dünya sare. Lê di sacı pır xaşe. ها Erê vele. بله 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 وکی دن اجي تخوازن بيرا بيبن ای باشه باشه باور He. روجدال ویدیه روجدا Ê. نه دخوازه بتره باخوه Pır mühime. نزانم اه چه بيجي چه بجی گلک مهمه بلي قالك مهمة بجی پر مهمه دخوازه بتره باخوه Takka bidevi bidevi. اشتره کرم که الو باور گلک نمینه Ha. تشاوي Başım tu çavayê. باشي Başım spas. قلت شاوية Vallahi başa. Sare lê di sacı dünya xaşe. وا امي بتشن سينما بازادرا Velle. بلي فيلمي نيكول كيدمان هي Slave min jî Nicole Kidman ra bêje. يسر تشاوا Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tu ne. لي توي رجا يكشمي وري Duşemê. Ez ê roja duşemê. دشمي وري Lê dersim dure. يا مكان دي درخية. ساب ترى تماشا بكن دبه. لا بلا gelek لا gelek neçe باشا تمام باور ازي بدم ازاد قاتلتا Her roj baş tara. اری باور Emrî. تا تگوتی دشمه وری Erê. تی دشمه وگری باشه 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 بو پرتوکان Ha, چی bu- کر
Erê. He. Ya Azad. He. Rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze Kurdî bipeyve. Belê belê. Her dem çavê wan li televizyona Kurdî ye. Erê erê. Erê. Hiç teki baş e? Müştera gotu bi birayê min. He. Erê. Ha biratê mamosta. Erê wele. Aa belê belê tê bîra min. Kuro daxwaziya wî ye ya. Xêr e? Xêr erê wele. Çi dixwaze? Pirtukan dixwaze pirtukan. Aa eyvallah rast e. Tu zanî Belê? li gund pir zarok hene. Hemû jî dixwazin Kurdî fêr bin. Belê belê. Lê pirtuk tune. Aa rast e. Kemasiya me heye. Boy pirtuka. Belê belê. Tu ji karî ji me re 20 pirtuk bişînî. Belê belê ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan. Erê. Ey başe başe ez ê bişînim. Eger pere cem te tune here cem memeyî qiriq. Kurun Ew dikare pere te de ha. na bawer ayb em hevalê hevin basa pera neke ez ê bişînim. Tu silavê min jê rabêje ew lê. Başe başe. İro na sibe ez iştira bişînim. Pir baş dibe kuru. Ez ê bi otobüsê bişînim otobüsa Dêrsimê. Here bi otobüsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. Başe lê her pirtûkekî çend numuneya bişînim. Bu ez bizanim. 5 numuneyan bişîne 5. Ha her yek pênc. Erê. Sibê ez ê ji were pirtûka bişînim başe. Pir baş dibe kekê min. Başe bawer dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin? Spas. Ha başe. Ê çêbû. Ê tamam. Ka bide rojda çi dixwaze? Tu dixwazî dîsa rojdara bipeyvî? Kerem ke. الو باور Erê. اجي دخوازم برتقال بشين قال لك برتقال كردي الجمجي هنا Kızê tu ji min re pirtukan bişîne. بلي بلي از دخوازم Ez ê xelata te bidime te. نا Xelata te çi ye? تبصاغي ورا بسا Na xelatek baş e ha. شو خلاتا Mêr dî mêr. مير Erê mêrê gundê me دكا şêr re دكا şêr. بسلو Ne mêre şêr re wele ده şêr هذه re. هذه بخاطري تبلا بريتا Keste نشن negre benim işlere xat. Güzel bir ne be? ناس باس باس Çimi? از باش موسى Kaçe keste negre tu marmayı. ده بلا خوش مفكا Tamam tu portakamış ne portakamış ne ده sılavı باش ne هذا herkes بشين abece. سر تشافي من Asravi kortik jana ha işte ra. باش سر تشافا Her rojba ده هذه rojba kimine بخاطري kaçı. تجي من خشينا ماني كردي ابو نامه ماني مية